Ev 10 sal e kesêt bi firoka digerên li Amerîka dikevne jêr vekolîneka tund ya parastinê. Lê firînga hindek rêk di vekolîna nefera cihê miştûmirê ne. Belê neferê bi firokê hatin çûnê diket Bob Dubois dibêjit ev e ya pêdivî ye. Bi hêzra min ev e tiştek e ku me pêdivê tê di aboriya nûke de. Çunkî tu dizanî ka dê çi qewimit û xelk li wê rê ne û bi hêzra min pêdivî ye we bikeyn. Oscar del Castel hevbîr e ku hindek pêngav pêdivî ne. Dibêje ez ê razî nîme ji hindek pêngava weko vekolîna hemî leşî, belê ez girîngiya hin dizanim. Emîna Mîrza Qazî bi revankareka qanûnî ye digel civata têkelî di misilmanê Emerîkî li Los Angeles. Gazinda diket ku armancê serekî zêrevanî ye li ser misilmana. Deme ez çime geryanê, ez hemî care tême ragirtin û tême vekolîn. Çunkî min dersok li serî ye. Karbidestên parastinê di hatin û çûnê dibêjin ew bi taybetî bisilmanan nakine armanc. Belê gelek bisilman dibêjin ew hestê bi ferq û cudahî dikin. Ev mizgefta nêzîkî San Diego rî bi rî nerazîbûna cîranan dibit çunkî li ber in mezintir bikin û bi zafkarên mafên mirovan şikayet li FBI kiriye ji ber ku hindek kes amade kirîne bo zerevaniya bisilmanan. Karbidestê FBI çi têbînî nedan, belê dibêjin ew hingî zêrevanê dikin, demê gumanê li reftarên gunehkariya dikin û li jê şert û merc li vebir wê vekolînê dikin. Ahîlan Arlanan ji Yeketiya Azadiya Sivîl ya Amerîkî dibêjit ev şert û merc gelek berfireh in û dibêjit babet me ku welat damezrandî niyaz hebûye ku mafit binaxe bêxne di nav destûrî de. Dibêjit ew demê şerê navxwe jiyan. Ew rolê wan danayîn bo parastina me hatibûne dariştin û ku hevsengî hebit heta di wî çaxî de. Steven Martinez ji ofîsa FBI li Los Angeles dibêjit Amerîka pêgirtinê her bi civakeke vekirî diket, belê xetera turîzmê rastiyek e. Heke me bivêt wî rengê azadiyê parêzîn, me dê her dem xeter hebin li cihêt ku xelk lê xirve dibin, li parka, sînema û bazara. Ev e dibine derfet û gelek ya bi zehmet e bêne parastin. Şarezayê parêzanê Errol Southers li Zanîngeha Başûra Kalîforniya dibêje, Emerîkî dê rêbirî xeterêt nîbin, belê têviya bizanin dê çawa bersîngê wan xetera girin. Heman tişt tê ku têviya bo bîbelerza agira av rabûna û barova bêne kirin. Ev e wêraniyek e ku mirovek neşê çi bike divê ca têviya em wan fêr bikeyn ka xeterê dirust çi ne û piştî hingî em bi soger bikeyn ku ew têgehiştin ka dê çawa harîkariya kin. Southers dibêje ev nîşandane bo xelkê giring in bo rawestandina terorîstan, belê hêşta têviya rêzê li mafên Amerîkiyan bigirin. Lê peydakirina hevsengiyeke rast û dirist ya bi zehmet e. Ev raporta ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin.